Mixabin salên demên gelkî tal û tûj bûn. Her wiha ku îro ez gelek kêfxweş im ku li Kurdistana Amerîka bi Kurdistaniya re me. Her wiha şikur ji Xweda re û şikur ji îro ku îro ji doh çêkin. Lê lazim e ku em hil bidin bi xebat û bi tifaq ku sibe ji îro çêtir bibe, ji îro bêtir xweştir bibe. Ku destûra we hebe navê hevala min, navê dayika zaroka Reyhan e. Lê ez jê re dibêjim Reyhan Xan Can Xanim. Ji ber ku zarava kurdî bi rastî jî zaravayekî zimanekî gelekî dewlemend e, lê ev dewlemendiya xwe ku hûn ji min bipirsin bêtir di sormancî de ye. Sormancî bêtir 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 xweş dike zimanê. Her wiha ku îro em li vir in, ku îro em li gel hev in, Beriya her tiştî ji nemir Mele Mistefa Barzanî heyanî Qazî Muhammed, heyanî Leyla Qasimlû, heyanî Şêx Seîdê Kab, heyanî Seyîd Riza, heyanî Mazlûm Dogan, Sakîne û Leyla û Fîdan. Ez beşna xwe li ber hemû şehîdê Kurdistanê tevîjim. Ha Başûr, ha Bakur, ha Rojhilat, ha Rojava. Îro Amerîkaya serê me dide. Niha nûnerê partiya BDP, partiya ku ez jî endamê yî me, Kek Memet û partiyên me yê din weka KDP Partî, weka Yekîtiya Nîştimanê Kurdistan, weka Hereketa Goran, Partiya Goran û her wiha her kesên ku xweyî fikrê xwe. Em giş li gel hev û bi Xwedê partiya me cida bijîn. Keko welleh nasnama me yek e. Zimanê me yek e. Welatê me yek e. Axîna me yek e. Qêrîna me yek e. Paşeroja me yek e. Pêşeroja me yek e. Lazim e ku di vî, di vî bîr û baweriyê de.